عیسا پەرستگehê paqij Marqos 11 û ew hatin Orşelîmê. Îsa ket perestgehê û dest pê kir. Ew kesên ku di perestgehê de kirîn û firotin dikirin avêtin derve. Maseyên pereguherandinê û kursiyên kevokfiroşan gêr kirin û neheştin ku tu kes tiştekî di perestgehê re derbas bike. Wî hînî wan kir û got: Ma nehatiye nivîsin ku wê ji mala min re mala duayê ji bo hemû mileta bêgotin. Lê we ew kiriye şikefta rêbiran. Serekên kahînan û şerîetsanan ev bihîstin û dest pê kirin. Li riyên kuştina wî geriyan, ew jî wî ditirsiyan. Çimkî tevahiya elaletê yanî tevahiya gelan li hînkirina wî gelek şaştima. Gava ku bû êvar, ew ji bajêr derketin. Pirtûka pîroz, Encîl. Silav û rêz xweş ku birayên hêja.